Êdî bes ji nijadperestî û zayenperestiyê re. Dem dema azadiya jinê ye. Jina Kurd rast di hedefa nijadperestiyê de ye. Ji qetilkirina Deniz Poyraz jî tê famkirin ku di hedefa ewiliya êrişên nijadperest de jina Kurd heye. Em jin li dijî nijadperestiyê hemû rengînî, cudahî û dewlemendiyan diparêzin. Em li dijî nijadperestiyê ber bi şoreşa jinê ve dimeşin. Em hevjiyana azad ava dikin. Em wekî jinên azad li dijî komkujiya jinan, înada jinên ezîdî û berxwedana jinên şengalê ne. Hevreyên Arîn Mîrkan û parastina cewherî ya jinên Rojavanin. Em bi hemû hêza xwe nasnameya jina azad ava dikin. Li dijî tundiya li ser jinê em ê li tu deverê bêdeng nemînin. Em ê têkoşîna xwe ya li dijî hişmendiya mêrê serdest, daraza mêrane ku zilamê tewambar xelat dike û diparêze her dem mezin bikin. Em parastina cewherî bi pêş dixin. Ji ber ku em dizanin tundiya mêr a li dijî jinê fêrkirina polîtîk a ku dewletê daye mêr e. Li hemberî hemû polîtîkayên bêcezahiştinê, feraseta dewletê ya tundiya mêr a li dijî jinê rewa dibîne, em jin destkeftiyên xwe diparêzin. Em destûrê nadin ku mafên me bênewenda kirin. Tecrîd sûcê herî mezin ê li hemberî jiyana mirov û mirovahiyê ye. Em jinên Kurd yên birêxistinkerî dê bi bilindkirina têkoşîna xwe tecrîdê bişkînin, polîtîkayên tecrîdê têk bibin û azadiya xwe pêk bînin. Erdnîgariya me nasnameya me ye. Her geliyekî erdnîgariya me, her zinar û newalek rastiya hebûna me ye. Em feraseta vê rastiya me ya ku ji bo berjewendiyên xwe talan û wêran dike, red dikin. Li dijî talankirina xwezayê, li dijî projeyên santral û bendavan, em civaka demokratîk û ekolojîk bi pêş dixin, hevsengî û nirxên xwezayê diparêzin. Li dijî feraseta dewleta mêrane ya ku çanda me înkar û îmha dike, li dijî qirkirina çanda Kurd, fîkandinek bi Kurdî, govendek li Amedê, li Cizîrê Tilîlî, li nisêbînê lorîka dayîkan û di dîrokê de dengê eyşeşanin. Zamanê Kurdî, zamanê me ye, zamanê Kurdî ew taca me ye, şîrin û xweş e berdilê me ye, nava devran û ji asl û fesla, em ê tim hebin hebûna me ye. Ziman, çavkaniya hebûna gelan e. Kurdî hebûna me û nasnameya me ye. Ji ber vê yekê em jin li dijî feraseta înkar, îmhaker, zayenperest û dijminatiya zimanê zikmakî tê dikoşin û zimanê zikmakî diparêzin. Em nahêlin yên ku peymana Stenbolê fesih kirin, müdaxaleyê destkeftî û azadiya jinan bike. Yên ku jinan radesî destê faîlên jinan dikin û xeyal dikin ku jinan bikin kole, bila bizanibin rewaya peymana Stenbolê xwe ji têkoşîna jinan digire. Berxwedana me bi hemû reng û tilîliyên me li qadane. Em wekî jinên ciwan, çanda popüler û hemû amûrên hegemonîk ên dewleta mêraneyên asîmilasyonîst ku ji cewher dûr dixe, ditevizîne û dike biyaniyên xwe red dikin. Em aqilê mêrê xurnas baş nas dikin. Li dijî hemû êrişên zayenperest û nijadperest em parastina cewherî bi pêş dixin. Zordarî hebe, dê li hember zordariyê berxwedan jî dê hebe. Îroj li çar aliyê welat, li Bakur û li bajarên Tirkiye, berxwedana herî mezin, berxwedana dîrokî, berxwedana bêhempa, di pêşengiya ciwanên Kurda tê dayîn. Em li dijî feraseta ku keda jinê dimêje, tu nedihesibîne, jinan xizan dike, jinên xizan di nava diranên kapîtalîstê dipelçiqîne û pergala aborî li ser rantê ava dike, em jiyana bi kooperatîfê û hilberînê di cih de ava dikin û vê jiyanê bi pêş dixin. Em sibê saet 5 derin ser erda, êvarê heta saet 7:30 dişuxulin bi peyara. Em tên malê peyar rûdinin, em îja kinca dişon, em şîvê çê dikin, em avê tînin. Sizin emeğinizin karşılığını alabilmeniz için biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Em li dijî kesên ku li hemberî pergala hevserokatiya nûnertiya vîna jinê ne,
İsrar azayendî, civakî û pergala hevserokatiyê diparêzin. Ji ber ku pergala hevserokatiyê xeta me ya sor e, xeta me ya xemrî ye. Hevserokatî nûneriya felsefeya jiyana hevjiyana azad e. Me pergala hevserokatiyê li hemû cîhanê belav kir. Pergala hevserokatiyê êdî ne nûneriyek e, êdî şêweyekî jiyanê ye. Em li dijî faşîzmê, feraseta mêrane, tarîtiyê, tecrîdê, talankirina ekolojiyê, xizankirinê, kolekirinê, qayyûman, daraza dijminê jinê, zindanan, girtin û operasyonên qirkirinê xwe birêxistin dikin. Her ku em xwe birêxistin dikin, em azad dibin. Jin, jiyan, azadî!